Her du berbijarên serokatiya Amerîka yê Komarî Donald Trump û ya Demokrat Hillary Clinton yek û du rexne dikin li ser çendîn mijaran. Donald Trump Demokratan û xanim Hillary Clinton bi siyaseta neserkeftiya navxweyî û derve gunehbar dikit ji bilî pirsên dî weko bikarînana e-maila xwe ya taybet û hêrişa Bengazî ew Amerîkî tê de hatine kuştin. Li dema tomarên dengî û helwîstê Trump hember jinan û misilmanan û koçberiyê êxistiye di astenga de ne bi tenê digel dengderên Amerîkî belko heta ku di nav komariyan de. Xanima êkê Michelle Obama gote piştevanên Clinton daxuyaniyên Trump derbareyê jinan nayêne jibîrkirin. The shameful comments about our bodies. Daxuyaniyên bêşerm yên Trump derbareyê leşê jinan û bêrêzkirina hizr û ramanên wan û bawerkirina ku ew dikare her tiştî biket, ev daxuyaniye tund û giran in û bi tirs in û di rastî de pir bijan in. Donald Trump bi her rengekê behsî tawanbarkirinên Demokratan li dawîtirîn bizavên hilbijartinan li wîlayeta Ohio nekir, lê bi tundî rexne li rêveberiya Obama û berbijara Demokratan girt. Di gotara xwe ya îro de min behsê direw, gendelî û tawanbarkirinên Hillary Clinton kir. Dezgehên wan yên ragihandinê dixwazin bala me li ser WikiLeaksê dûr bêxin. Ew dixwazin me ji van pirsan dûr kin. Herçende Trump li dema dibeyta duwê gunehbarkirina derbarey bêrêzîkirina jinan red kir û got, Min rêz û hurmeteka taybet bo xaniman heye, lê wêne û daxuyaniyên qurbaniyan gotinên wî red dikin. Bo min şok bû lew demê destên xwe li ser min danay, xwe nizîkî min kir. Ez hende tûre bûm mejiyê min rawesta. Lê bikarînana e-mailên xwe yên taybet bo karê Wizareta Derve ya Amerîka û helwesa helwîstê Komariyan derbarey siyaseta Demokratan û Serokê Amerîka Barack Obama ev hemî bandorê li ser helwîstê dengderên Amerîkî dikit. Lê Clinton hewlên tirsandina xelkê hember daxuyaniyên Trumpî beramber Rûsya û Serokê wê Vladimir Putin didet. The Kremlin, meaning. Kremlin û hikûmeta Rûsya rênemayan didine hakeran da bandorê li ser hilbijartinan bikin û WikiLeaks behreke ji vê bizavê û ev e di dîroka hilbijartinan de çênebûye, ew wê dikin da Trump bête hilbijartin. Rêberê Komariyan Paul Ryan bi aşkera dibêjitin ew beşdariyê li bizavên hilbijartina bo piştevaniya Donald Trump naket. Li demê şareza bawer dikin Donald Trump yê bûye eger bo dabeşbûna Komariyan pitir ji yekgirtina wan. The dilemma Republicans have now is. Pirsgirêk ew e nîviya Komariyan bi Trumpî ve girêdayî ne û destberdan ji wî piştevaniya partiyê dê lawaz biket. Tawan û tawanbarkirina her du aliyan wê berdewam bit heta demê hilbijartinan li heştî meha 11 ku li wî demî xelkê Amerîka bi tenê wê biryara dawiyê bidit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.